Temaşevanê hêja menajerê me ê li vira muzîkê organîze dike Lutfî. Xweha wî berî nav du sê roja li Amedê çû rehmetê wefat kir çû ser dilovaniya xwe. Ez ji Lutfî re ji malbata wî re ez sersaxî dixwazim ez divê rehma Xwedê lê be bira serê malbata Lutfî û eşîra wan sax be. Eylem, Damla TV'ye Govenda Kurdî hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Sağ ol, teşekkür ederim. Eylem, aslı sen nerel, nereliydin? Erzincan Tercanlıyım. Tercanlı. Hı, Tercan. He, ne güzel. Peki Eylem, sen klipleri şeyleri falan yok mu? Yani son Albüm çalışması var zaten. Bir Öyle mi? Ekim'de falan büyük bir ihtimalle şey yapacak. Yani piyasaya çıkacak. Ekim'de mi Ha, çıkacak? Önümüzdeki sene Ekim'de falan piyasaya çıkacak. Evet. Ne güzel, ne güzel. Hayırlısı, hayırlısı. Çok teşekkür ederim. Sizin de artı programınız hayırlı olsun. Uğurlu Teşekkür olsun. ederim. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Bêkes Sîraç mikrofonu ha. Bêkes Sîraç tu jî bi xêr hatî, ser çavan hatî. Nav xêrê de be, bermana te xêr û xweşî Sağ be be. înşallah. Gelek xweş derbas dibe. Sağ be, Xwedê ji te razî be. Tu ji Mêrdînê, ji Qoserê, tu ji wira heta vira tu gelekî bi xêr hatî, ser çavan hatî. Çavê te hezar salî Te be. şeref da me, te em Sağ be, neşkenandin ew tu şeref hatin. aîdê min e. Govenda Kurdî û Damla TV. Ser çavan. Sağ be. Bêkes Sîraç tu bi xwe li Qoserê dimînî ne werê? Erê. Bêkes Sîraç ez û tu me van salan me hebkî xwe ji muzîkê paş dixistiyê. Na no em namirin. Wa rast e werê yê. Ka niha albûmê te yê nuh, stran mitranê te nuh, kaseta CD wan tu dernaxîne? Min yek ji wan ewilî xwend. A ewilî a nuh bû? Erê nuh in. Berhemê nuh hene. Erê. Belê. Gelek berhemê nuh hene. Belkî tu zanî jî yanî karê me stran çêkirine. Na di nava gelê Kurd de helbestê girîng yê hêja mersele wek Lolo Dilo ji derdê te re, Nezdîxanê, Eşqa Dila, Eşqa Dila jî hatiye. Lê Aynûr, zalim Aynûr. Lê Aynûr. Temaşevanê hêja gelek cara Me kasetê xwe derxist zemanê me de kaset bû. Erê. Me me çê dikir Sîraç helbestê gelek xwe jî dida min min digot yanî di kasetê xwe de. Ez gelek spasiya wî jî dikim. Ji ber ku em birê hev bûn me ji hev hez dikir. Em birayê hev in, em dostê hev in ser çava. Ka bide hevalê Elî jî. Hevalê Elî tu jî bi xêr hatiye. Ser çava. Çawa yî tu baş î? Sax bi spas dikim. Spas xweş. Tu li vir dimînî ya tu li Qoserê dimînî Mêrdîn? Bi Xwedê hema navêna Qoser û Îstenbol em dirûn û tên hema ez li Îstenbol. Tu xwe li Îstenbolê rûdinî? Îstenbol dijîm. Te tu bernameyên hin ji wan jî te çênekirine? Yek hey hîn. Qilîb milîb wan yanî. Hîn teze ye em ê bi xêr qilîba wê jî em ê bikişînin. Wey gelekî bi xêr gelekî bi xêr. Înşallah. Em ê ewilî di bernama te de bixwînin. Wey ser çava ser çava bernama we yê na min e a we yê. Çunkî li li ber dilê me tu însankî cuda yî. Sabi. Ji ber wê yekê ve em ewilî Ne ji mizîkê jî em mervê hev in. Yani em we mervê hev in. Rast. Belê. Diyarbekir, Diyarbekir, bawer bike û mêhya te kir. Diyarbekir, Diyarbekir, bawer bike û min ji te hez kir. Ez çûm sûka Diyarbekir, dergê mezin ji min vekir. Ez çûm sûka Diyarbekir, dergê mezin ji min vekir. Dicle û Firat baba mezin, gulê sor û zer min vekir. Dicle û Firat baba mezin. Te dilê sor û zer min veke Diyarbekir Diyarbekir Bawer bike û mêriya te kir Diyarbekir Diyarbekir Bawer bike û min ji te hez kir. Herê herê herê. Diyarbekir çarderîne Dilê bi gelê me bêrîne Diyarbekir çarderîne Dilê bi gelê me bêrîne Dayik ji bo te dilorîne Kes nevê hêj û bê xwedîne Dayik ji bo te dilorîne Kes nevê hêj û bê xwedîne Diyarbekir Diyarbekir Bawer bike û mêriya te kir Diyarbekir Diyarbekir Bawer bike û min ji te hez kir. Go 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 go. Sura mezin bi meydan e, ciyê bi şêr û egîtan e. Gela mezin bi meydan e, ciyê bi şêr û egîtan e. Dinya giştik te naz dike, di warê Şêx Seîdan e. Dinya giştik te naz dike, tu payîtaxtê me Kurdan e. Diyarbekir, Diyarbekir, bawer bike û mêriya te kir. Diyarbekir, Diyarbekir, bawer bike û min ji te hez kir. Diyarbekir, Diyarbekir, bawer bike û mêriya te kir. Diyarbekir, Diyarbekir, bawer bike û min ji te hez kir. Gelekî spas, gelekî spas ji bo we. Gelekî spas ji bo we û çepkê we. Belê temaşevanê hêja ê du heb peyamê me peyamê me henin. Em ê ji wer bixwînin. Li Batmanê Qozlix. Li Qozlexê Xiyas. Peyam ji mir şandiyê. Gelekî spas ji bo te û bernama te Emîn. Bernama te pir xweş ê. Em daîme li vê bernama te dinerin serketin ji te re. Silav û rêz ji vir heta Qozlix ji Xiyasir û malbata wî ji hemû Qozlixiya re. Ji hemû Qozlixiya re silav û rêz. Belê Nisêbînê Nisêbîna rengîn Nisêbîna rengîn ji Nisêbînê malbata Heqan Heqan xanima wî Satenûr zarokê wan Firat û Dîcle. Belê em spas dikin ji vir heta Nisêbînê em silav û rêzê xwe ji wan dişînin. Belê temaşevanê hêja niha telefonik me heye. Elo. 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 Alo. Kerem ke. Selam aleyküm. Aleykum selam ser çava tu bi xêr hatî govenda kurdî Damla TV. Çawana Emîn abî baş e? Sabe gelekî spas dikim tu çawa yî tu baş e? Baş im xwedê ji te re sax be. Ya min got min got ez şeqî ji te bixwazim ez tu ji min re bibê. Ser çavê min tu ji kîrê li me digere? Ez li Bursayê ji te digerim. He Bursa. Navê te xêr? Navê min Mahîr. Mahîr tu xelkê ku yî? Ez xelkê Vartoyê me, Mûş Varto. Oo ji gelê Mûşê re çepikî xurt. Xwedê ji te razî be. Gelekî spas Mayir Migo kerem ez ke çi daxwaziyê ez te heye? silavê ez silavê xwe ji parikî ji xalê xwe re dişînim xalê xwe re li Mûşê. Kerem ke kerem ke. Xalê min li sê ew xalê min Mîrbadîn. Belê. Pir pir silav dikim destê wan ramîsin. Em jî silavê xwe ji wan dişînin Mayir. Emîn abê. Efendim. Hema şarkikî ji me re bibe bira ji bo ewkê be ji bo daetê be. He stranika dawetê bibêjim. Efendim abê? Yanî stranik ez xulê dawetê ji te re bibêjim. He he eynî stranik ji daetekî bibe ez em ji xwe re bira bilîzin. Wey ser çavê min Mahîr. Wey ser serê min got dor bigê me zê bibêjim ser çavê xwe. Tamam Xwedê ji te razî be. Hunermendê me yê dijî Yanî Bêkes Sîrac, Elî, Eylem ew jî şixulê govendî distirên, ew jî şixulê daweta distirên. Belê belê. Ama ama tu tenê bibe yanî daha xweş e em ji xwe re mala dawetê bilîzin. Ser çavê min, ser serê min Mahîr. Em heyranê te, heyrana te yene. Gelekî ser çavê min Mahîr, daxwaziyê te wekî din. Xwedê ji te razî be. Mahîr. Emanetê Xwedê, emanetê Xwedê be. Sax be Mahîr, ez silav û rêzê xwe ji gelê me yê Kurdê me yê Bursayê, Yenîşehîrê û yê Bursa Kişa, ez Belê. silav û rêzê xwe ji wan dişînim. Xwedê ji te razî be Aleykum selam. Ser çavê min û bi xatirê te Emanetê emanetê Xwedê Xwedê be. be ji wan silav û rêz rêz dişînim. Ser çavê min Mahîr, ser serê min Mahîr, bi xatirê te. Emanetê emanetê Xwedê be abê. Ser çavê min, gelekî spas dikim ji bo te û telefona te Mahîr. Gelekî spas. Belê temaşvanê hêja wek me got gelek peyam tê em geleka tam nikar bixwîn çînkî peyam gelek tê telefon jî gelek tê bernama min ya du telefona em karin hildin peyam jî êk tê destê me ez wana dixwînim niha ji Sêrt Baykan Asim kurê Salih Sêrt Baykan Asim em silav û rêzê xwe ji Asim dirişînin ji vir heta Baykan Sêrt ya lere. Gelekî spas gelekî spas. Ez ê îca herim cim mêvanê xwe ka mêvanê me ji me re çi bivêje çawa bike. Belê mikrofon vekirî vê ya. Eylem, ka ez bi kurdî bi Eylem xeber bide, feqîrê nizane em ê Tirkî jê re bêjin. Eylem, sen izlerim için ne hazırlamışsın, ne söyleyeceksin? Valla ben yine canlı okuyacağım. Öyle mi? Rojda'dan Tamam. Aklı Gidiye okuyacağız. Zindi. Tamam. Evet, belê, çebikî xur ji bo Eylem, çebikî xur. Can canı Zekeriya Ah le gidiye le. Wekî kal milla sore yeman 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 Em telal milla sore ketim kerekî yeman Pişkokan kerkî tore yeman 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 Pişketim çıxa sore ketim kerekî yeman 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 Yar yeman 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 Ketim kerekî yeman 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 Yar yeman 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 Ketim kerekî yeman Çepik ji bo hevala Eylem gelekî gelekî spas gelekî spas çi xwaz dengî te xweş heye Ekrem ne güzel sesin var yaw. Teşekkürler. Bravo Serdar. Eylemê Nasıl çin güzel. alkış çepik gelekî spas gelekî spas malê ava. Belê temaşevanê hêja temaşevanê hêja em dîsê divê hûn bi xêr hatinin ser çavar hatinin îro we pir kêf û şeref da me hesiyet da me. Wey maşallah wey maşallah em mêvanên ezîz em mêvanên ezîz tu bi xêr hatiyî tu bi xêr hatiyî maşallah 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 ev çîçek ji min re aniyê Ecrîn navê wê çi ye Ecrîn he Ecrîn belê belê ev kî ye wer Mîran werin vê derê tu bi xêr hatiyî Çaway. Sax be tu ser çavar hatiyî Tu ji ku yî Mîran? Ez Rojava me. Ji Rojava yî. Tu silavê xwe ji kê re dişînî Rojava? Ji bavê xwe wara. Navê bavê te çi yî? Kanîwar. Ji Kanîwar çepikî xur, çepikî xur qorçê me. Gelekî spas, gelekî spas. Ecrîn dipeyivê? Vedî dike he. Belê çepikî xwe ji bo mêvanê min ên ezîz, mêvanên hêja gelekî spas ji bo wan û gula wan. Gelekî spas. Maliya va spasiya wan dikim. Belê. Hevalê Sîrac îcar dora te yê. Te ji me te ji me çi stran hazir kirî, te ji me çi bivêje, çi stran te ji me hazir kirî? Emîn stranek ser rehmetî rehmetî pîreka tu pê zanim eqa zekir. Belê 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 rehma Xwedê lê be. Min stranek ji bo wê amade kiriye dixwazim ez wê stranê bînim ziman. Te ji bo rehmetiya xanima xwe te stranek çêkirî li ser wê tê bibêjê. Erê. Stranek pir xweş e dêmekî stranek pir şewat e. Hevalê Sîrac Bi xwe stranê te pir in, stranê te zehf in. Yanî îro ro em dinerin li televîzyona, li CDya, li weşanê televîzyona stranê te tê xwendin. Mersele wek min got Nezdîxan, Aynûr, Lolo Dilo ji derdê te re, Eşqa Dila. Ev stran bi xwe te çêkiribû zaten em zanin. Erê, erê. Hevalê Sîraç ev Eşqa Dila çend salê qediya te çêkirî ev stran? Eşqa Dila di 1986 de amade bû, 87 de jî gelê me yê diçûn Iraqê bi mekîneyê xwe. Yanî wê çaxê ji ber ku kurdî qedexe bû. Me nikarîbû bi tiştekî wa bi taybet bi orjînal çêkirina. Rast e. Bi qorsanî çêdibû. Nav gelê me bela bû. Kekê Sîrac ê ji xwe ez û ez tu bi xwe em ji Qoserê ne. Rast e. Ê yanî min û te jî bi hevdûr banda digirt. Zemanê me de ev teknîk ev ew tune bû. Tu li ber dikevê em li ber teyîba rûdiniştin em ber deka rûdiniştin me dadigirt. Yanî wek niha Ge em di xortaniya xwe de bana û me me dagirtana me yê da bêtir xweş bikira. Hunermendê îro ro pir bi şenslî ne. Rast e. Şensê wan pir e. Şensê wan he. Televîzyon hene wek Bilgisayarê wan hene. Giş ber înterneta mezin bûne. Erê ê me îmkan tune bû bi teyîb bû wek tu dibêjî bi tembûra bê kerebe bê ceyran me çêdikir. Rast e rast e werê. Hevalê Sîrac te ji min te got kişan stran me hazir kiriye? Tu dûrî min e. Tu dûrî min e te ser xanima xwe derxistibû ne werê. Rehma Xwedê lê be ka em kerem kin. Belê temaşvanê ja bi çepikî xurş bo bêkes Sîrac.